Hakan Fîdan Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyeyê ku welatî wî beşek ji erda Sûrî dagir kiriye îro daxuyaniyek da. Dibêje ku Îsraîl naxwaze welatên li derdora wan di nava aramî û istiqrarê de bin. Her wekî ew tawanbarî li Îsraîlê kir ku Îsraîl dixwaze Sûriyê perçe bike yanî van deveran ji hev û din cuda bike. Hakan Fîdan ne tenê ev gotiye lê belê hişyarî daye ku çi aliyek bixwaze destwerdana dabeşkirinê di Sûrî de bike ew ê jî tevlî nava erda Sûrî bibin û wê destwerdanê lê bikin yanî wê mudaxile bikin. Hakan Fîdan eger navê Hêzên Sûriya Demokratîk negotibe li gor çavdêran ew gefê li Qesedê dixwe û wê bi parçekirin û dabeşkirina erda Sûriyê tawanbar dike. Bir diğer komşumuz Irak'ın güvenlik ve istikrarına da kendi ülkemizden. Hakan Fidan işaret bi şerê li Siweydayê kir û anî ziman ku Îsraîl naxwaze li dor xwe welatekî bi istiqrar bibîne û armanca wê jî parçekirina Sûriyê ye. Fidan anî ziman ku destwerdana Îsraîlê berê bûyeran da qonaxeke din û hewl dide herêma xwe bi hêz bike û di nava kaosê de bihêle. Her wiha gef li hêzên Bakur û Rojhilatî Sûriyê jî xwar û da zanîn ku divê tu kom nekevin nava hewldanên parçekirina Sûriyê û got, Gelek tiştên ku em bi riya dîplomasiyê biaxivin hene. Her tişt dikare bê axaftin. Ji xwe em bi hemû koman re jî diaxivin. Lê ji derveyî hûn tundiyê bi kar bînin û ber bi bêaramiyê ve biçin, ev yek wê ji bo me bibe gef û em ê destwerdanê bikin. Li derveyî parçebûnê hûn dikarin biaxivin û daxwazên xwe pêşkêş bikin. 2024 yılında da sürdürdük. Karşılıklı.